جیروکێکا ناخەژین لە پشت گری و شینیا vê dapîrê digel neviyên xwe heye. Ev zaroke yên du jinkan e. Xîşkên êkin. Hevjînî digel du birayan kirbû. Ew du bira dikevne zîndanê. Du kesên dî ku Xwedayên Yasîn parêzerin bi hêceta rizgarkirina hevjînên wan di mawê salek û 6 heyvan da $240,000 ji her du xîşkan wergirtîne. Bu berzekirina fêla xwe ji herê dene her du xîşkan û pişt ra bi beran dikujin û li dumahiyê wan sojin. Li nahiya wankê li ser bendava Mosal. يعني هم راح الظلم خطية تركض ورا رجل هزلمتها بێگونە هەلبەی هەڤژینên xwe çûn. Çima ew zilim? Ji herî kirin, şewitandin, li wan dan û kuştin. Van her du feqîran çi kiribûn? Ew gelek baş bûn. Dilê me ji ber van zarokan dişewite. Sêwiyê me jî hene. Mala min ji sêwiyan tije bû. اي والله كلهم متهم انا بيتي مليان مالي تام. Li gor gotina vê malbatê babên van zarokan bi tûmeta endamên Daeş her êk 20 salan hatbû zîndankirin. Beledîr û nêzik peywendî digel Daeş nebû. Ez mafê dayk û bavê xwe dixwazim. Bavê min tir sûcek nekirîne û hatiye cezakirin. Ez mafê dayka xwe jî dixwazim. Hemû xelek dizanin ku dayka min tiştek nekiriye. Herin ji cîranan pirs bikin. Ne dayka min, ne jî bavê min tiştek nekirine. Çima bavê min wiha hatiye tawanbarkirin. Ayşe Awad ya Xuda neh zarok 44 sal e. Xîşka wê Yazî Awad ya Xudan 7 zarok 38 sal e. Serok Hûzê Mitewit hemî zalamên Hûzê ji her karvedanekê rawestandîne. Heta hikûmet û yasa rolê xwe dibînin. Eger li dîv dilê wan tawanbar nehate sizadan li wî demî dê biryarê den kadê çikin. احنا عشيرتنا عندنا مطالب عشائريه ام عشیرتن و داخوازین مین عشیرتیه هنه لگور یاسایه ام داخواز جه حکومت دکن کو جزای هری گرام بدن وان هر دو تاوانباران و بین دارزاندن. Digel birayê van her du xîşkan û beşek ji zalamên binemalê bi dîratiya 5 kilometran me birî. Bi bahaneya ku her du hevjînên her du jinan hatîne azadkirin ji zîndanê da ku biçine pêşwaziya wan înayne rêka wankê li ser bendava Mosul û ew tawan li vêrê encam daye. Heta em giheştîne cihê rîdanê li ser bendava Mosul. Hestiyên xîşkên xwe piştî sotîn pêşanî me dan. هذا عظام خواتي هذا عظامهم ev hestiyên xwişkên min in hûn vê yekê qebûl dikin li pê hevjînên xwe digeriyan ew bêguneh in van kesên nexweş û tawanbar jarî kirin û ew her dikuştin û şewitandin û pereyên wan jî birin hûn vê yekê qebûl dikin gelî mirovan ev hestî ne hestiyên xwişkên min in. هذا تقبلون هيك كذي يا ناس يا دنيا يا عالمين هذا عظامنا هذا عظام خواتي هذه. Polîsên parêzgeha Neynewa her du tawanbar deste serkirîne. û li dîv benda 406 ya sizayên tawanên Iraqî rewaneyî dadgeha tawanan kirîne li Bexda. Hûn Reşîd, Rûda û Mosul.